Merhaba Hevalna, ez Mirza. Ez Meryem. Emmi îro listeke bileyzem, kam şertin listeke xo kutari bikin. Erê zarokno, li cem 15 textikê wilo çûçik hene, ez ê caroyekê dînim vir, winê jî caro perê Esînî bavêje. Kî lêxê û bixwe ez wî textika bidim wê. Ê lêxê ew ê dîsa bavêje. Eger pere were li vî textê dawiyê keve û bizî vire lêkevê nabe. Em ya qebûl nake. Ji wan kî dest pê bike diyar bike, ez ê pere têxim li sê xwe hûn jî bibêje. Çöp. Rast. Rast. Hemze dest pê bike. Meryem. Mirza. Dora mine. Aferin Mirza. Ez dişi de. Mirza lêxê sevîz bavêje. Meryem. Baba, pere bir. Tadê lêxê ne? Min abi. Aferin Mirza. Ah ne bu? Bu. Evet. Dora mine. Eziba vejim. Min. Aferin Mirza. Bavêje. Ez dişi de. Erê bavêje. Meryem. Aferin Mirza. Aferin Mirza. Ne bu? Meryem ne kadar büyük ha, hem küçük. Aferin Mirza. Hadi Meryem. Lêxê. Helal olsun. Ne bu? Dora Meryem iyi. Hala Meryem lê germ bû. Baba. Rast bike. Aferin Mirza. Evet. Ne bu? Dora mine. Eziba vejim. Umut. Evet. Aferin Mirza. Eline kat. Berece. Aferin Meryem. Ne Meryem'i? Meryem evet. Tamam baş. Ay. Baş baş desin. Harbicimize. Hadi babiş. Ne haber ya? Valla
مريم بعجي كلا تخت مش كان أنا عفر ميزة هو تخت كده ويه ليك به عفر ليكات مريم كا تخت كده خوش ميري Lek bir şey. نعوج جماعتني بسكن ميزة دي يك دوس çar beş Yazdı. her ne de yanlış oldu sakın. tamam Mirza yazdı tıktık istendi Meryem Eci çağır Viyavi Mirza kazışkır Az Mirza piroz dikin التاويدك دل أمانة خدا بن